Selamu aleykum. Nuka me dest pê kin. Hewl bide. Bû babetê lasangeye. Qutabê hêja berxwe devê nimûneyê. Lasangeye salib 4 biçiktirîn 7 ji biçin 3x şîkar bike. Ewilkan bere xwe bidinê hêma ya x salib e ya muceb e. Hin çi bînin vêrê hêmayê x li vêre em bêjin hêma x salib e. Heke salib bit wekî me got dersa berê em ê hêma bedil kin salib bite muceb lasengeya heke biçiktirîn bê dibite mezintirîn mezintirîn dibite biçiktirîn û piştî yeksan jî keke ma salib bê bite muceb muceb bite salib. Em ê dest pê kin şikarî vê nimûneyê şikar salib 4 biçiktirîn 7 ji biçin 3x. Li vêrê wekî me got em ê jimare bikin rexekê û eksê bikin rexekê. Tamam? Salib 4. Bera xwe bide vê jimara 7. Hêmayê çi ye muceb e? Em ê bin rexê dî dibite muceb dibite salib 7. Salib 7 biçiktirîn heke tu pirexê çê bixwînî dibijî biçiktirîn heke pirexê rastî dibite mezintirîn. Biçiktirîn salib sê x. Salib salib hêmayê wek êk in em ê kom kin salib 11. Biçiktirîn salib sê x. Li vêrê nav jimare û x lêkdane yanî em ê dabeş kin. Wekî me got heke hêmayî salib e em ê hemî em ê guhorînin salib bite muceb û lasengê biçiktirîn dê bite mezintirîn û vê jî bite salib dê bite muceb. Hêma x salib. Dê bêjî li vêrê bera xwe bide vêrê dê bite muceb 11 û lasengey dê bite mezintirîn û salib sê dê bite muceb 3x muceb 3x. Nav jimara sê û x lêkdane em çawa jimara sê xilas kin em ê dabeş kin. Bera xwe dilvêrê lêkdane em bêjin dabeşê sê. Dî bêjî 11 ser sê mezintirîn sê ser sê x ew diçit 11 ser sê mezintirîn x. Nûkel vêrê ez ê bes cê wan bedil kim. Yani ez ê x'ê deynim vê rexî û 11 ser sê bime vê rexî. Bi rexê rastê bixwîne dê bijî x biçiktirîn 11 ser sê. Asa dê bijî x biçiktirîn x biçiktirîn 11 ser sê. 11 ser sê sada nebit. Em ê çi kin? Em ê dabeş kin bi rêka dabeşiya dirêj. Dê bijî vêrê 11 û vêrê sê. 11 çend sê tê de heye? Sê ye. Sê lêkdanî sê ne. Dibite du. Du çend sê tê de heye? Nîne. Farizê deyne û vêrê 0. 20 çend sê tê de heye? Ew şeş, şeş lêkdanî sê 18. Ew dijî dite du. Wekî dî jî tu her tu zêde bikî vêrê 0 deynî û sê û şeş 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 heta dumakî di dubare bit hema heta vêrê dirist e. Çend derket bû me? 3.6 x biçiktirîn 3.6 Seka me çaşî kar kir. Lasengey salib 4 biçiktirîn 7 ji biçin 3x hêmayê vêrê x'ê çi ye salib e. Wekî me got heke sal be wextê tu piştî şîka bikî dûmahîkê dê hemî hêma dê bedil kî. Li vêrî rez tu şîkar bikî jumara bi rexekê û êksê bi rexekê heft tu bî vê rexî mûceb dibite salib dê hêmayî bedil bit temam. Çi jumara bit êks bit tu wextê cî wî bî rexekê dî dê hêmayî bedil bit. Li vêrê dibite salib çar salib heft biçûktirîn salib sê êks. Em ê wek êkên em ê kom kin dibite salib 11 biçûktirîn salib sê x. Hêma x salib e. Em ê bedil kin dibite salib muceb. Vêrê lasengeyê biçûktirîn dibite mezintirîn û salib bite muceb. Li vêrê me gotê nav jimara û x lêkdane em ê dabeş kin kulkî ya x. Em çaşê kulkî x'ê jî xilas kin em ê dabeş kin. Em bêjin sê dabeş Sê dabeş her du layê em ê dabeş kin. Li vê dî 11 dabeşî sê berê xwe bide. 11 dabeşî sê û sê dabeşî sê ew dê çi? Dê bite 11 ser sê biçî mezintirîn x an tu pre me x me x divêt ba x çend e prexê rastê bixwîne dê bijî x Biçiktirîn 11 ser sê. Em ê bedil kin. Yani em ê denin vê rexî û eve jî denin vê rexî. Ama nefsî vista sengê vê romanê biçik dê vê roxwînî bijî. X biçiktirîn 11 ser sê. Heke pisyarê got binwîne. Heke pisyarê got binwîne. Binwîne. Li ser dawerê jimaran em ê kert me hey 11 ser sê sada nebit zadan em ê çi kin? Em ê dabeş kin rêka dabeşiya dirêj bera xwe bide vêrê. Ma dabeş kir vêrê du derket tu hindî tu tu sifirê zêdekî di her di vêrê derkevî şeş şeş heta du mayekê hama bes piştê farîze jimarek tine em ê bin şeş. Sê point şeş Binwîn li ser tewarî jimaran ev salib e ev muceb e û nîvî de sifir e. X biçiktir e sê point şeş muceb e yanî rexê muceb e ev êk du sê çar. Kî ve ye sê ev e sê û ev e çar. Wekî min got we dersa berê eke farîze bit bera xwe de piştî farizê şeş. Vêrê sê nav sê û çar poyntat in. Jî sê point êk, sê point du, sê point sê, sê point çar heta sê point neh. Nûke li vêrê sê point şeş dê bêjî sê point êk, sê point du, sê point sê, sê point çar, sê point pênc, sê point şeş aha teqrîben a li vêrê ye. Sê point şeş. Çi dibînî vîrê re sengê vekiriye yan girtiye bê yeksan e yanî vekiriye. Bera xwe bide jî vêrê kîşk rexê diçit rexê muceb yan rexê salib. Wekî me got heke biçiktirîn bit yanî bo rexê salib çit heke mezintirîn bit yanî bo rexê muceb bit. Yan tu hizir bike kî jimare biçiktir e sê, du e, êk e, sifir e heta du mayekî yanî du bo rexê salib diçit. Rexê salib diçit. Nimûneyê duwê Dasengeya çar jê biçin sê x mezintirîn 16 jê biçin x şîkar bike û komala şîkariyê li ser tewerê jimaran binwîne. Bera xwe bide vêrê ev hewkêşe. Ew lasengê me çend x tê de hey du nin. Salib sê x û salib x. Em ça şîkar kin? Em x'ê bikin rexekê û bi jimara bikin rexekê. Çar jî biçin sê x mezintirîn 16 jî biçin x. Li vêrê salib x di salib x îne xwarê. X bike rexê x û jumara gel jumara. Nuke li vêrê salib x tu bi vê rexê dibite muceb x. Û jumara muceb çar dibite salib çar. Dibijî salib x salib x salib x. Wekî me got, çi jimara bit, X be tu cihî bedil bikî bê rexê dî, dê hêmayê bedil bi, salib bite mûceb, mûceb bite salib. Salib X be vê rexê dê bite mûceb X. Lasenge mezintirîn. Piştî lasenge me çi ye 16. El vêrê hêmayê bedil nakin. Çiku me ne bire rexê dî. Bes me îne xwarê. Berê lasengê me çi heye çar e. Hêmayê mûcebe dibite salib çar. Dibite salib çar. Salib mûceb hêma ne wek êkin em ê jê bin û hême jimara mezintirîn em ê îna xwarê. Bes li çavê te li jimara mezintirîn kîşk e sê yan êk e sê ye yanî hêmayî salib e. Jinêka dibêjî sê. Ji biçin êk dibite du x. Du x. Mezintirîn 16 ji biçin çar 12. Nûke li vêrê buha x çi ye? Salib e. Hême x salib e. Em ê çi kin? Em ê gorînin. Dê salib bite mûceb, mezintirîn te biçûktirîn û mûceb dê bite salib. Lêrê em ê dabeş kin. Ev e dibite mûceb 2x Mezintirîn dibite biçûktirîn û li vêrê ev x mûcib du x biçûktirîn dibit salib 12. Tamam me bedil kir. Nuka nev jimara x lêkdane em ê çi kin? Em ê dabeş kin. Kulkê çi? Kulkê ya x du e. Dabeşî du. Heke dabeş bit em ê lêkdan kin. Dê bêjî du ser du x biçûktirîn salib 12 ser du. Salib 12 ser du. Ew diçit x biçûktirîn salib şeş. X biçûktirîn salib şeş. Pisyarê de bêje binwîne li ser tewarî jimaran û ke em ê binwînin. Hêla rexê çepê salib û rexê rastê mûceb û nîvê de sifir. Salib şeş. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş. Ev li vêrê salib şeş. Bila biçekê mezin kin. An vêrê salib şeş. Li vêrê bê yeksane vekiriye û bero xwe bide. Wekî me got heke x biçûktir be yanî di gorexê salib çi û heke x mezintirîn be di gorexê mûceb çi. Kîşke jimara biçûktir e salib şeş, salib heft, salib heşt, salib neh heta du mayikê yanî di gorexê salib diçît. Gorexê salib diçît.